Ev e cihê bordumana firokên leşkerî yên Tirkiye ye ku li gundê Yusuf Axa yê ser bi nahiya Derkarê ku li nav mal û rezên hawlatiyan dayne û tirseka mezin xistiye di dilê van gundiyan da û dibêjin êdî neşên biçîne ser gundên xwe ji ber ku bê li ber cavgirtina her tiştekî dewleta Tirkiye me topbaran diket. Ve cihê bûyerê ye li vêrê, soroxeka li vêrê daye û evê hejik xaniyê me ne, gundî te aqarê me yê li vêrê ne û elhemdullah çi zerarê te giyanî jî nebîne, belê dergeh û pencerê di xanî wê pîç kirine û zerarê ewî dî wê bîne û. Em hêvî ji cihê peywendîdar dikin ku Ev ev ne ku ya êkî ew ya du mahêkî ye jî. Em hîvî dikin bo me çarekê bibînin û ev cih û warê me ne, milkên me ne, cihê şûl û keda me ye. Li sinorê nahiya Derkarê 25 gund hatine çolkirin ku ev e çendîn sal e dihêne topbarankirin ji layê topxane û firokên leşkerê Tirkiya ve. Şivekê giştî pêşî evê operasyonê 25 gundên me berdewam borduman lê heviye bi rastî. Bes piştî ev operasyonê hatiye destpêkirin 15 heyvê ev gundên dikevine dewrûberên Çiyayê Xamtîr ku ev li pişt me ye. Zêdetirî 15 gunda ku berdewam topbaran lê hatiye kirin bi şev û roj. Wekû em bêjîn hatina hêzên hişkatî jî Ji ber ku dever ne devereka aram e û em neçûne nêzîk jî, ya hêzên hişkatî yên hatîn, bes çendê hatîne û li kî ve ne, me ev zanyariyê tosa wird nînin li ser wan a. Hatina leşkerê Tirkiya bo nav axa Herêma Kurdistanê û berdewamiya topbarankirina gundên herêmê. Zortirîn ziyanên madî ber bi her du nahiyên Derkarê û Batîfa yên ser bi qeza Zaxo ve keftîne. Ji ber ku ev gunde hevsinor in digel welatê Tirkiya û bi taybetî li van rojên dawiyê topbarankirineka berdewam li van gundan heye. Zêrevan Gulî, Badînan, gundê Yosif Axa ser bi nahiya Derkarê.